Salek hatîn kuştin tu cerîme li Sûrî çê nebûn DAIŞ tenê wekî û salek ew şevûhan şevûhan zeyta qelan li ser dakene çavkoça ser nişke nadine berî ew kir ê mala ê mala Şêx Elhsan jî wê kir jê mala Şêx Elhsan bi zimar sê dabû nigê wî ser ser komerê wek xwe goşt biçû nigê şand heta bû fehm ev ne beşer e ne beşer ne ne kurd ne beşer Kurd qet exlaq xwe nake qebûl nake. Vê însanê çi kirî? Ji ber wî ev însanana bi rastî roj bi roj ispat dikin ger pişt wan neyê girêdan. Pişt wan neyê girêdan. Anaka em ilmê me ilmê Amerîkaya bikin ka tehudatê we dan me. Me ketibê me şewda û tehudat dan ku xelas em ez ê tiştekî mezlûm ka tehudatê te mezlûm. Ka tehudat. Ev xortê hatî kuştin bûyî cerîma dinya kişt bê tiştexî ne tenê bê tiştexî dinya kişt bê tiştexî. Ji ber vê yanî qerara wa ana sira'a di nava de ye. Mezlûm ji Amerîkayê dibêje ez dixwazim kurdekî Sûrî bim. Lê qerar ne cem Mezlûm, qerar cem kî din, cem Qendîl e. Û bê tiştin ciwanên şoreşger dikevin pêşiya dewletê Amerîkî, kevra da ji dewletê Amerîkî. Ku Amerîkî ji mentiqê herin ciwanên şoreşger du roj ji erdê du roj wê Tirkiye û Sûriye di nav du de.